parlamentera Dem Partiya Mêrdînê li gel min e xanim Bêrîtan Güneş mêvana min e. Bêrîtan xan tu bi xêr hatî Newroza te pîroz be. Newroza we jî û gelê Kurdistanê te va jî pîroz be. Te çawa dît Newroza îsal? Vallahi Newroza Amedê wekî her sal dîrokî derbastı ve lê îsal taybetmendiya 2026an û Newroza Amedê cuda ye ji ber ku hem daxwaza azadî ji her salê zêdetir li qadan de olan dide û her wiha daxwaza yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya demokratîk jî îsal em dikarin bibêjin qadan de ji her salê cudatir û geçtir li vir e. Em gelekî kelecanin ev hefte zêdetir e, 10 roj zêdetir e. Em di kolanan da Newroz pîroz dikin lê ew coşa Amedê, ew kelecaniya Amedê dîrokîbûniyan wê bi rastî cuda ye, em gelekî kêfxweşin. Hûn texmîna çi qas xelk dikin îro? Çend kes texmînen nihal vê meydanê yan hûn li hêviya çi qasî ne? Belê, bi rastî her sal bi milyona însan di qadan de bûn. Îsal li her derê de, li Amedê, li Gewerê, li Qoserê, li Wanê, li her çaraliyê Kurdistanê jî herî Newrozên bi coş û bêhtir qelebalık hat pîroz kirin. Lê belê îsal li Kurdistanê de şilî pir zêde bû, berf û baran, lehî, can-canan bernameyên me Newrozê jî hatin betal kirin. Ji ber ku şert û mercên hewayê hinekî zehmet e, lê belê gelê Kurd ji bona Newrozê ya Amedê rewş çi qesî giran bijîn îro bi milyona însan li vir e û Newrozê pîroz dike. Em mêvî dikin her ku saet yekê du ava biçe û hinekî din hewa bebe ew ê coşa me û qelebalıgiya Newrozê ew ê pîroz bibe. Lê belê ji qelebalıgiyê zêdetir jî ez dixwazim ew taybetmendiya Amedê ku îro ji qadê dixwaze were dayîn peyamên ku were dayîn ew ê bêhtir mühîmtir bibe. Çünkü her demê de Newroza Amedê ji xwe deng bedayê dinyayê bi qelebalıkbûyîna xwe herî mühîm ew e ku gel li vir e bi coşek mezin pîroz dike û peyamên xwe ji dinyayê re dide. Bêrîtan xan tu nûnera Mêrdînê, nûnera xelkê Mêrdînê li parlamentoyê. Xelkê Mêrdînê çawa dîne vê pêvajoya çareseriyê? Daxwazên wan çi ne? Belê, bi rastî hem di Mêrdînê de hem tevayî Kurdistanê de aslında nêrîna pêvajoyê yek perçeyê em dikarin bibêjin. Çünkü gelê Kurd siyasetê ji nêz ve dişopîne, gavên ku tê navêtin ji nêz ve dişopîne, wateya gavên ku hatiye avêtin çimaye bêhtir ji nêz ve dişopîne. Li her derê heman peyam derdikeve ey dîdem hatiye ku devlet gavan bavêje îro di vê qadê de jî em vê daxwazê dubare ji cîhanê re, ji Tirkiyê re, ji çaraliyê Kurdistanê re em deklare dikin. Gelê Kurd ê dixwaze bi rastî azadiya xwe mayînde bike. Azadiya Rêzar Abdullah Öcalan mayînde bibe. Her wiha çaraliyên de yekîtiyekê demokratîk çê bibe. Berî Newrozê me Helepçe biranî. Em naxwazin êdî Helepçe li ser gelê Kurd de were ferz kirin. Lê belê hîn ew xetereya komkujiyê, xetereya mîna Helepçeyan dubare dike ji ber ku di Rojava de berî ku êriş li ser taxa Şeyh Meqsûd û Eşrefiyê bibe HTŞ Sûreya Enfalê xwend. Saddam Hüseyin jî berî Helepçeyê Enfalê dest bi qetlîamê kiribû. Yani hîn komkujî, xetereya komkujî li ser gelê Kurd de didome. Ev Newroz carekê din dibêje gelê Kurd bona ji komkujiyan ji xwe biparêze dibe yekîtiya xwe yê demokratîk çê bike. Aslında îro ji Amedê ji çar perçê Kurdistanê re, ji tevahî partiyên siyasî re û ji diasporayê ji dinyayê re peyama yekîtiya gelê Kurd, azadiya gelê Kurd tê xwestin. Gelekî spas xanim Bêrîtan Güneş tu ji parlamentera Dem Partiya Mêrdînê tu mêvana me bû. Gelek Zor spas. spas. Serçavar hatî.